Gerek ev xeleka hanê wilo min muzîkek xemgîn dest pê kiribaya lê mixabin ez nizanim li kemanê xînim erê bi Xwedê. Ma elêna partî û ehzabê me nê kurdî xeyo bi xelkê jî dane fêm kirin û wilo ji xwe jî bawer kirine ki qediya kurdî pirsgirêka kurdî û mesîrê miletekî sax çarenûsa wî her û wer mişkilak xas bi wan û munadilê wan e. Belê her partîk jî ketîbak munadil û têkoşerê wan heye maşallah. Ji bo wilo wextê ku tu diştexilî tê min 1000 heb bêjin ê te çi yî axî tu diştexilî tu çima xwe dixî nav mişkilê de. Ehsen. Rastî jî xebera wan ê me çi ma qey em kurd in? Îcar ji ber ku êm em ne kurd in xeyo em nikarin bibin kurd jî lê em karin xwe bikin wek wan bê çilo ew henekê xwe bi xelkê dikin û bi eybê bi miletê dinyê gişî dikenin û xwe ji wan çêtir dikin. Em jî karin xwe bikin wek wan henekê xwe 24 saeta bi mişkilê wan bikin. Ji xwe nikarin muhaseba me piçkî jî bikin. Em ne kurd in, em miletekî din in. Bela miletê min ê ev ê din bê muhaseba min bike, îşê kurdan min tune ye. Min ji xwe têra xwe henekê xwe bi wan bikin. Xwedê wekîl be ji dil dibêjim. Em bi navê jinê Amûdê derketine. Ne bi navê kesekî. Bi navê miletekî birçî, bi betrol, bi genim bes birçî ye. Em ana bi xêra kesê xwe yî li derve ne. Êk me wan nefra wan dikir me digot çima hûn derketin li dervî welat. Em bi xêra wî 100 dolarî ne. Miletê me birçî ye. Sibaha radibin nema zanin wê nanê xwe ji ku bîne. Ez ne ji bo xwe derketim. Ez ji bo vê miletê gişê derketim. Ev miletekî li me difarice û yek nayê nasekin û naştexile. Xwedê camlê keşte û êşa ter vala tune yî. Belkî ha belkî yek di do vê vîdyohanê daxin Facebook sê çar hebên ehzenenî yanî ez xemgîn kirim ebkanî xeyo ek ebenî meselen çend gotinê wilo binivîsînin dilê xwe bi te bişewitînin zêdî wilo nana ti hêviyê nek ebeden ji ber ku Munadil û rewşenbîrê me û çi têkoşer û siyasetmedar û sehefiyê me ne vala nişte û êşa te re. Êşa te tiştekî biçûk e ji ber qediye û meşakilê ke ew di ber di kar dikin. Nexasim di Clubhouse-ê de 24 saeta ranazin feqîra. Ser nisewiyetê dişexilin, herair Sûriye, giş bûne maşallah bi mafê jinê re ne. Nexasim jina Sûrî e, giş bûne jinan e. Û ji xwe ev mesela pirsa çê navê ev xîtab li kerahiyê çi tişkî wilo heye e. Li dij wê jî şer dikin fe ev her du qediye û mijar û mewduê herî giran in ana li ser kar dikin di ber wê de xebatê dikin. Kir ji êşa tervala tune yî. Û ala erdil waqi ji qewla muteseqefîna û kitaba ve. Kes ne valayî bê ji bo te pênc deqa li hev rûnên civînekê çêkin piçkî wilo ser te biştexilin. Ji dêvila ki bên ser te biştexilin wê bên ji xwe qala referandomê bikin vayî me referandom bi bîr anî vayî nizam çi va elmuhim hema bi kêmanî di referandomê de hege tişkî madî ji wan re derneket ve tişkî manewî wê bi wan ji wan re derkeve wek mesela navekî baş wê bi dû xwe xin ele esas. Feyeta Rebena Xwedê ne fêda wanî manewî ne madî bi der kir te timî. Bawer nek girokê di êşa te bifikirin ya jî xwe ji te re vala bikin. Ev beden ev beden. Bes çare li ba şexsekî tenê heyî. Şexsekî tenê çare gotiye efwan. Heger ew şexsê hanê ser gotina xwe mabi baş e. Kî yê ew şexsî ca? ربة الوجه الصبوحي ربة الوجه الصبوحي ربة الوجه الصبوحي يي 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 يا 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 ربة الوجه الصبوحي يا ربة الوجه الصبوحي يا ربة الوجه الصبوحي يا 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 يا. عنوان الأمل. Ez hêvîdar im hûn îtîbar nekin ev ê tenemur in. Na na ez tenemurê lê nakim. Kêfa min bi rastî jî er tê îtîbar bikin wilo hesab bikin ku ez muxazela wê dikim wilo şiûrê xwe diebirînim. Ji ber ku ez dihesim ez û wê wilo gelekî dişibin hevdu em gelekî nêzîkî hev in. Îlham Ehmed ji xwe destpêka filmê wan filmê Geana Çêva û Rojava ma Rojava û Şoreşa Flamkertona. Wê çaxê derket li ber xelkê gişa eşkere got ku êgê siyaseta me diecibîne alif sala êgê naecibîne jî bela biqele'e derkeve ji derve, bela ji vir biqele'e. Gotina wê xweş e bi rastî. Heger ser gotina xwe mabe ne wek Mezlûm Ebdê ji gotina xwe vegere û derewçîn derkeve. Te dît Mezlûm Ebdê soz da ehlê Amûdê çend gotin gotinê wilo romansî. Û di ser guhê xwe ravêt. Heger Îlham Ehmed hîn ser gotina xwe bi baş e na xwe hel û çare heyî gelekî sehl û rehet in. Bela van sînora û rê li ber xelkê vekin ê gi neecîban e bela biqelehin derkevin. Ji dêvla wan ev kûçikê xwe nê li Ewropa bînin vegerînin wê dekê. Dîsa şaşê wê mekin ha kûçik ne gez wan pîs dikin. Kûçik em giş zanin simbola wefa û Exlas û dilsoziyê îfe ez pesnê wan didim, ez ne wan biçûk dikim ya jî pîs dikim. Erê recaen şaş in min fêm nekin. Werin van kûçikê xwe û ew cewrikê xwe nê li Ewropa vegerînin. Ew ev ê wilo 24 saeta pesnê we didin û didin xuyanîkirin ku ji we gelekî hez dikin û misteed in her tiştî ji bo we bikin. Hûn kengî bixwazin jî wê vegerin welat. Wan vegerînin hûn ê gelek fêdeyê bikin. Yek jê hûn ê ji vî miletê hanê xelas bin ev ê ku siyaseta we naecibîne. Ji ber ku sir serêşandinekê gelekî mezin ji we re çêdike. Hûn ê ji wan bi derkê rehet bibin. A di dua evana bên ev giş maşallah ji we hez dikin û giş dixwazin ku xidmetê bikin. Ji bedêla ku meselen li vê dekê hûn 1000 orî ser wan serf dikin li wê de 500 orî hûn bidin wan wê maçî dest û nigê we kin. Û ji xwe hûn ê zarokê wan jî bînin têxin dibistan û medreseyê xwe de bela bielmin wê kurdiya şêrîn a we bacan û patat û xirtik tişt miştê wilo û hûn zarokê wan jî ji helandinê xelas dikin ji qewla we bî yanî çêtir e ku li Ewropa bihelin û xwe ji bîr bikin ku kurd in. A din hûn ji perê muxbira jî xelas dibin yanî muxbir ti şixulê wan namîne ji ber ku evana giş hatin wê dekê Ew bi xwe hengî dilsoz in û muxlis in bi we re, kî çi bike wê bi xwe bi xwe di hev dihildin wê gelaciya hev bikin. Ji xwe li Ewropa şeref tune, ji qewla yekê ve şeref û namûs bi devkêr tune li Ewropa. Ew an vegerînin têxin nav wê gola şeref û namûsê di bela tê bifetisin, bela bixeniqin tê de bi wê şeref û namûsa hanê. A muhimtir hûn ê ciwanên şoreşger jî rehet bikin. Çêtir e her çend roja herin mekteba nizam kê bişewitînin, diziya kê bikin, li kê xînin, îtîdayê nizam li ser kê bikin, nizam kê birevînin, ki zarok marokê xelkê. Ev giş nema ji we re lazim e. Ciwanên şoreşger jî wê bi xêra vê meselê hinkî rehet bibin. Ciwanên şoreşger ên ser Nizanim bi kê ve ne li Rojavayê Kurdistanê. Yekî wek min nizane bê ciwanên şoreşger bi kê ser kê ve ne tabiê kê ne yanî û nizanin kî mesûlê wan e. Ti rebenê Xwedê tê ji ku zanine. Teban tê nizanine. Madem ku Basiyê do îro ji me welatparêztir û wetanîtir bûne, di kwî dikevin kwî de di fewren dişixulin û kara dibînin û yê rebenê Xwedê ku emrê xwe ser kurdayetiyê kir li cehda mabin. Madem muxbirê do îro ji me şerîftir û tahirtir bûne, naxwe em ne kurd. Ji xwe kurdayetî û şeref û namûsa we bi ê lanet li wê şeref û namûs û wê kurdayetiyê gişî bê. Ne lazim e wî.